Ev dem û hemî demê wan xweş bin gelî guhdarên hêja em carek din bi xelekek din xeleka çaran a jiyannameya min bi hev dû re ne. Ez ê dîsa behsa zarokiya xwe bikim û civata bavê xwe hinkî bikim û em ê stranekê jî bêjim. Hêvîdar im hûn dîsa demek xweş li gel vê vîdeoyê li ser hesabê min Brader Musîkî Ofîsyal Youtube derbas bikin. Dema we guhdarî kir jî ji kerema xwe re bibin abone. Belê. Em zarok bûn, hemû birayê min, xwişkê min, heta dayika min jî diçû radiket, radiza. Lê ez wer li ber çonga bavê xwe bûm û min lê guhdarî dikir. Guhekî min li bavê min bû, guhê min û çavê min jî li civatê bû. Dema xizmetik lazim biba, çayê lazim biba, Avik lazim biba min xizmeta civatê jî dikir. Ê carna civata bavê me dibû wek civatik şanogeriya xwezayî. Mesela ya xalê min Hecî Xeno ya yekî di emrê wî de te dî peyvik li ber bavê min xist wa bi şifre diaxifî. Mesela digot Silo me îşev çi bixwara? Şevek zivistanê ye û şev dirêj e. Bavê me digot dikeniya û digot digot tasik nok û ûşmak dewara û Meyremê bavî ta sat sîtilê beroşê û ser vê sobê bikeliya. Me yê him sohbeta xwe bikira û him jî xwarina xwe bikira. Îca mesela te dî xalê min Hecî Xeno digot, Ya vê şevê em ê ûşma dewara ji ku bînin, em ê noka ji ku bînin. Tişkî di heba. Bavê min digot la wele îşev sar û serme yî û gurrîna bayê kurr ê. Wa mere dê wextî baran jî bibare yanî îşev wa tevlihev e. Îşev şeva şijowa yê. Şijo niha çemê hejîra derketine derve av diherin hêlînê wan carna derdikevin derve. Çend xort biçûna çend şijo ji mer banya ya û ma goştê wan ji ê berxa jî xweştir in. Ê helbet di civatê de du xortê xam jî di çav xwe radikirin. Ya de kî kare vê şevê, vê tariyê, her çemê hejîra, hezar derd û belê dinyê hene. Ma te dî ê di digot, ka ew xortên berê ji hesin neditirsiyan û nizam ji cinna neditirsiyan, ji ser tişkî ve ya bo xortê vî we. Te dî du xorta digot em ê herin. Ê digot herin temam herin. Lê ji bo hûn şijuwa şiyar bikin, teneka kêfxwer bibin law û li tenekê xin. Wextê we li tenekê xist wê şijo xwe li dengê tenekê bigirin û bên cem we. Vana ji re vana ê xam in, ê zane zane bûn ber xwe dikeniyan. Lê vanê xam te dî rabûn ratiş teneka kê çûn çemê hejî ra ting û ring û ting û ring Û civat ji xwe bi wan dikeniya, saetkê du saeta wê sermê de man û dihatin, digot wela me tişt ji jo peyde nekirin. Ev jî bi awê wek şanogerî derbas dibû. Ê bi feq û rêvî dilîstin, bi şerê deva dilîstin. Carna hevdu dixistin yekî xam dîsa didîtin. Du xwe du heba xwe davît erdê û ê di datanîn ser û yekî her du nigê wî digirtin, ê di her du destê wî digirtin, ê çara digot ez ê rajim we her siya. Wê wextê ku ew yekî destê wî digirt, yekî nigê wî digirt, ji fersend diket radibû îca cilê wî jê dikirin û henek pê dikirin, pê dikeniyan. Ê civatê wer hinek hebûn ji xwe re em nebêjin derew mubalaxe dikirin. Yanî yek bidiyana digot min di do dî, di do bidiyana digot min çar dî. Wek mesela wehş û xişxişê yekî gotibû Deh wehş dîtinê digot wila wele pir te de hinkî dakevin gotibû wele pênc kuro hebkî dakevin gotibû wele min dî xişxiş hat. Ê digotibû la hebkî di dakim wele ji xişxişê nema dadikevim. Ev ev peyva di nav Kurda de gelekî tê bikaranîn dema yek tişkî mezin bixwaze û ji tiştê mezin dakev tiştê biçûçik dibê ya daket xişxişî. An jî mesele dibê aş çûyê çeqçoq mayê. Êca rokê dema mehsera bû ez ê serpêhatiya xwe û bavê xwe û xalê Hisênê Welî Koçwer bêjim. Malbat kiştibûn ser mehserê, bavê min ji ber gextiyar bû û ez jî li ber wî bûm, em her du neçûbûn. Rehmetiyê birê min Beşîr jî ew jî bi zerikê ketibû, ew jî li malê bû. Yanî ez refeqetê wan bûm, ez li ber wan bûm. Wela bi dîrokê payîza paşînê, mehserê hindik mayî xelas bin, vegerin malê. Çûbûn kufir derê. Me dîrokê rehmetiyê birê min Kino, Hemed Elî û xalê Hisênê Welîko du bar dims di ber wan de yek ji xalê Hisên re birin, yek ji me re anîn, dims danîn, xistin tasê li ber me yê. Dimsa me wek avê. Ya bavê min digot, Hisên dimsa we çawa ye law ma Tiliya xwe di min ra dikir û awa digot xalê Silo tu zanî ez derewa nakim. Wextê digot xalê Silo tu zanî ez derewa nakim bavê min digot na lo herê. Digot ma ne dimsê aqît e aqît. Ji hev qut nabe. Got Xwedê ji te razî ma va li ber me yê. Îca jî ji xwe re dikeniya min mesele fehm dikir çi yê. Îca got Hûn ê kengî bên law çend mêwê me wan mane hûn ê kengî sefera dawî bikin got xalê Silo bi Xwedê 70 80 90 mêwê me tije tije heyî. Xalê Silo got wê çayê hûn îsal man li wir law. Ê go ne îş tirî ye, tirî a heba wî goşiyê wî wa mezin heb di ber hebê de six ku wek serê kûçik goşî û cawer mezin bi qandî Xwedê. Bavê min got law em ji wê em nema zanin dims li ber me ye lê me tirî nediye belkî wek te bi. Îca em ji van re dibên mubalaxe. Ê bi Xalê Hisên ku bîranînê min û wî gelek in lê ez li vê derê min tenê xwest vê bêjim. Ew jî helbet piranî musîka fehm dikin ez çi dibêjim. We jî fehm kir li her civatê, li her gundî dema zivistana civat digeriya kêf û henek û laqirdî û yek jî dixistin orta xwe pê wî diaxift axaftin. Didan didan axaftin. Heger ew jî wek Xalê Husên hebkî mubalaxe bikira, zêde bikira, ji xwe pê dikeniyan. Yanî ev bû şevê şevbihêrkê gunda ev bûn. Yanî ê wek Xalê Husên jî şênaya civatê bûn. Ew jî zanibûn bipeyivin, xweşpeyv bûn. Lê hebkî wek hawê reklam zêde dikirin. Yanî mezin dikirin tiştek. Mesela carekê ji ji bavê min digot xalê Silo tu Xwedê we kal bi tu zanik ez derevan nakim. Ez carekê ez çûm Êzinga çiyayê Mûsîka. Got min dît tiştek wek çadirkê spî dike li çolê. Û got ez çûm û ez çûm û ez çûm got min dît kuvark ev kumik hene. Got Xwedê min. Barê kerê xwe ji dêlva êzinga ve kuvark bar kirin û ser jî bar kir û got bir Mêrdîn firot û ez hatim. Mesela gelek tiştê wer digotin. Belkî kivark hebûn dîtine lê wî eg hequz ba digot hequz bû. Îca carekê jî min dî ji bavê mir dîsa digot xalê Silo ez ne ji te dibêm ez ji Xwedê re dibêm. Digot ez çûm êzinga Qurma, em divên qurm koka dara êzing xelas kiribûn îca dest bi koka kiribûn. Ji xwe bûye avê hemiyê musîka qedandin. Digot min çawa bi vir li orta qurm xist û avê got guş. Got min û kerê xwe me têr ji av jê vexwar. Û got me qurmê xwe jî bavê min got kanî bû got na na ava te dî bin koka qurm de bû. Bûya wî zêde dikir îca hemiyê musîka berê gelek bûn dar û ber gelek bûn rez gelek bûn dehl tune bûn ji ber ku ne avî bû bejî bû. Îca dema ji xwe re jê dikirin û dibirin Mêrdînê difirotin an dibirin êtûna. Musîka navserê wan maqûlê musîka gotin hemiyê me qir bûn law hemiya me qir bû em tedbîrekê bistînin çawa bikin ku bes bînin ê ma kî kar bi xwe feqîr in û ji xwe re dara jê dikin ê dibin Mêrdînê difiroşin ê dibin êtûna êtûnê komirê hebûn wê çaxê. Îca tê bîra min carekê Heyeta musîka li orta gund hat berhev, li wir sekinîn û çend xort û zilam jî dan dora xwe. Kî ji êzinga hat barê wî jê stendin, kî ji êzinga hat barê wî jê stendin. Lodik mezin çêkirin û agir pê xistin ji bon carek din hûn wernekin. Lê vê dawiyê musîka gorin em ê hemiyê xwe payê bikin. Hemyala hemya mala birê Silho, hemya Rezê Oso, hemya mala Têlî, hemya nizanim mala Miho bûya wî li hev payê kirin. Ê wextê li hev payê kirin. Kesik nema karibê çima tu jê dikî. Her kesî digot zê xwe jê dikim û wî hawî hemî qelihîn. Hevayê emrê min 66 sal derbas kir, ez wê çaxê û heta nuha hêdî hêdî dar û berê musîka nuh dîsa derdikevin, darê ber û darê mazî nuh derdikevin, li nav gund jî dar û ber xelk diçîne, êdî ji dara hez dikin. Êdî fehm kirine jiyan bi darayê, bi avêyê, bi axêyê, bi şênkayiyê. Pez jî kêm bûye. Hêdî hêdî ew hemî ez bawer im çê dibe û wê axa musîka ewa bereket ji bo darê ber wê dîsa ber wê xwe mezin bike. Guhdarên hêja em vê carê vê xeleka bi vî hawî dixwest ji we re bêjim, çend heneka bikim, çend tiştê civatê ji we re bêjim û min hinek peyam jî da ji bo dar û bera miqate bin bi taybet musîkî li dar û berê xwe miqate bin, dara biçînin, ji xwezayê hez bikin, tu çiqas ji xwezayê hez biki tu wê biparêzî, ew jî te diparêze. Heywana nekujin, çêlkewa nekujin, roviya nekujin. Ya rovî mehê carekê bê mirîşkik we bixwe hesab bike mêvanekî we hat we mirîşkik dayê. Ê ew rovî wê here çar pênc êlka bike û denga balansa jiyanê bi heywaneta çêdibe, bi dar û ber çêdibe. Heger tu ferdikî, alîkî kêm bike balans jî xera dibe. A baş mere ew seyda vala heta nuha Ku dibû qatilê kevoka û kîroşka û roviya çênebe û em ji xwezayê hez bikin, ez ê anha stranek bi wê çaxê di civata bavê min de dihat gotin. Û yek jî salê carekê dihat cem bavê min, bavê min digot vaya baba dewrêş law qîmetê wî zanibin. Ew ne zivistanî dihat, ew havînî dihat. Salona me rûdinişt, hima li pişt derî rûdinişt û stran ji bavê min re digotin, bavê min gelekî jê hez dikir. Û vê dawiyê min dengê Ebdulhadî guhdarî kir. Subhanallah eynên dengê wî û bejna wî dibêjin Ebdulhadî jî yekî dirêj bû û bi eba bû û dengbêjiya xwe bi gerê dewam dikir, gelekî digeriya. Ebdulhadî dengbêjekî gelekî mezin ê deşta Diyarbekirê ye. Ez dibêm belkî ew bû. Bavê min gelek qîmet didayê. Ew jî salê carek du car piranî havîna dihat cem bavê min. Danekî dima û diçû. Ze wî strana Ebdalê Zeynikê digot, bavê min jî digot û wî jî digot lê ez ê anha strana Ebdalê Zeynikê ji we re bêjim. Evdalê kor lo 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 rê nabînê. Evdal ba dikit got temola dilê min dînê secarî dilê min dînê. Lawetê korim lo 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 rê nabînê. Lavê qulingê diqingîn û dinalînê. Lawerê çavê min nabîne lê Xwedê zane sewta vî qulingê eyana per û baskê vî qulingê jî kes tînê. Laqê keskî xwedanê xêra tune milê min û vî qulingî bigirin welatê Kurdistanê bigerîne ê bibe cem ocaxa Şêxê Dînê. La belkî çavê min sax wezê pir û baskê vî qulingî bicebrînim mîna dem û dewranê berê bira xwe bi refê xwe gîne. Ez ê loda Surmelî Paşa teyrê dewletê civata hunermend û dengbêja bigerînim. Ê nema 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 ê ê nema ê nema ê nema ê nema ê nema. Ez ê Evdal Mevdal. Malê Zeynikê bavê Temû Sarê Jindî Dengbêjî Oda Surmelî Paşa Teyrê Dewletê bûn. Berdevkê mîr û hakima çawîşê xorta hûn dilê gel qîz û bûkê xelkê din da û roja îro wezê kor bûme çavê min avî. Ez ê mam li ber hêt û dîwarî xelkê bûme pêkenyê qîz û bûkê Zîlan û Heyderan Elî. Yar Evdal va dikidiku quling û mehrûm û quling hatin ji zozana dîn û bala xwe bidê berê xwe dane beriya jêrîn germê elo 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 germistan ey. La wezê korim çavê min nabîne wezê ma min ber hêt û van dîwar e. La per û paskê te ji kesîne tê mayîn ji hevala ji hogira li xûntara van zinar e. La qey keskî xwedanê xêra tune milê min û te bigirin welatê Kurdistanê bigerîne. Ê bibe ser hekîm û du dermana Nemayê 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 Ê nemayê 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 Ez ê Evdal û Evdalê Zeynikê bavê Temû Sarê Cindî Dengbêj û Oda Surmelî Paşa Teyrê Dewletî bûm. Berdevkê mîr û hakima çawîşê xorta bûm dilê gel li qîz û bûkê xelkê min de û roja îro wezê kor bûme çavê min nabîne. Ez ê mam li ber hêtî warî xelkê bûme pêketiye qîz û bûkê Zîlan û Heydera Nebî.